گلê li ser mînderê rûnişt û hema bêdeng sekinî. Li rûyê gulê tirseke bêwate hebû. Dêya gulê jê pirsî: Keça min çi bû? Qey tu nexweşî? Gulê ew qas ketibû kurahiyekê ku dengê dayîka xwe sehne dikir. Keça min gulê. Gulê hema veciniqê û got: Na dayê, wele ez başim. Ê baş e keça min, kara be dest û çavên xwe bişû, niha bavê te were em ê şîvê bixwin. Dema ku gulê bavê xwe û dayîka xwe bi hev re şîvê xwarin, dîsa gulê ketibû kurahiyekê û tiştek difikirî. Ev car bavê gulê rewşa gulê ferq kir û pirsî. Lê gulê dîsa got: Ez başim. Piştî ku şîvê xwarin, gulê derbasî odaya xwe bû, lê gulê pir bi kelecanî û gelek bitirs bû. Di odaya xwe de car û dinişt, car jî diçû û dihat. Gulê ew şev bi çi derd û kulek ket xew. Tirsa gulê ew bû ku sibe li dibistanê dê derzî li şagirtan bixin. Gulê jî ji dersiyan gelek ditirsiya. Li şerm dikir ku ji dê û bavê xwe re bêje: Ez ditirsim jî. Lê heke gulê bizanibaya ku derzî dê gulê ji gelek nexweşiyan biparêze, dibe ku gulê netirsiya û hez bikira. Nîvê şevê gulê carek ji xew veciniqê û qêriya: Dayê, bavo! Dê û bavê gulê hema baz dane oda gulê: Çi bû keça min? Gulê got: Dayê, mamosteyê me got sibe li dibistanê roja aşiyê ye. Lazim e ku hemû zarok dê aşî bibin. Ez naxwazim dersî li milê xwe bixim. û giriya. Dayîka gulê rewşa wê ya êro fam kiribû. Bavê wê got: Baş e keça min, kewere ba min. Bavê gulê keça xwe anî eywanê û rûniştin. Pêşî avek danê. Bavê gulê fêdeya aşî û dersiyan yek ku ji gulê re got: Mirov ji gelek nexweşiyan diparêze. Nexweşiyên ku ji mirovan derbasî hin kesên din bibe, ne baş in. Ew derziyên ku li zarokan dixin, zarokan ji nexweşiyên weke sorik, guregep, tetanos, felç, dîfterî û gelek nexweşiyan diparêzin. Bavê gulê wê bi zimanekî xweş qane kiribû. Gulê bi dilekî xweş sibehê rabû û çû dibistanê. Dema ku saeta derziyan hat, gulê bêtirs xweda pêş û ji mamosteyê xwe re got: Mamoste, dixwazim herî pêşî ez aşî bibim. Ez fêdeya derziyan baş dizanim. Ji ber wê yekê jî dixwazim bibim mînak ji bo hevalên xwe. Mamoste got: Aferîn gulê can.